Derheqê heman mijarê de Bîner Neja, Hevserokê Giştî yê dem Partiyê Tuncer Bakirhan di civîna koma partiya xwe ya li parlemantoyê de bûyer û pêşketinên li Sûriyê nirxandin. Bakirhan diyar kir ku divê Tirkiye bi rêveberiya xweser a Bakur û Rojhilatî Sûriyê re têkiliyeke siyasî ya rasterast deyne. Bakirhan dibêje ku bi vekirina deriyê Nisêbînê Qamişlo dê baweriya bi Tirkiyê xurtir bibe. Bakirhan nirxandinên xwe yan jî nirxandinên ku dibêjin rêveberiya xweser li gorî peymana dehê Adarê tev nagere red kir û got, Peymana dehê Adarê gaveke girîng e ku ji hêla aliyên Sûriyeyê ve ber bi çareseriyeke demokratîk ve hatiye avêtin. Lê hikûmeta Şamê li gor vê peymanê tev nagere, bi tenê serê xwe, yan jî bi tena serê xwe destûrek ragihand, ne Kurd, ne Durzî, ne Elewî û ne jî pêkhateyên Sûriyê di wê peymanê de cih girtin. Bakirhan bi berdewamî diyar kir ku li Rojhilata Navîn hêza ku dixwaze pirsgirêkan bi riya siyasetê çareser bike Bakur û Rojhilatî Sûriyê ye. Bakirhan got, Hêvî dikim ku danûstandinên Rêveberiya Xweser û Şamê çareseriyan bi xwe re bîne. Divê Şam jî bi awayekî avaker bersivê bide van gav û însiyatîvan. Divê Tirkiye jî bi Rêveberiya Xweser a Bakur û Rojhilatê Sûriyê re têkiliyeke siyasî ya rasterast deyne. Bakirhan got, Bi vekirina deriyê sînor ê Nisêbînê re em dikarin gaveke dîrokî bavêjin. Ev wê baweriya bi Tirkiyeyê re jî xurtir bike.